Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 12 Cotmehê 2025 yekşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêjamê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Profesor Lemkov, Azadiya Ocalan û girtiyên siyasî divê gava destpêkê be. Hîndekarê Zanîngeha Barcelona Profesor Doktor Luis Lemkov Zeterlinge derbarê pêvajoya çareserî û aştiya pirsgirêka Kurd de ji ANF'ê re axifî û got, Helwesta Rêber Apo ku bi însiyatîfeke dîrokî rabû û pêngava çareseriya demokratîk li Tirkiyê da destpêkirin gelekî girîng e. Piştî tekoşîna çekdarî ya zêdeyî 40 salî pêvajoyeke bi vî rengî pêşketineke mezin û dîrokî ye. Profesor Doktor Lemkov anî ziman ku nak nabe Rêber Apo vê pêvajoyê di girtîgehê de be, divê demildest were berdan. Ji xwe 26 sal in ku di aliyê mafê mirovan de li Îmraliyê sûc tê kirin. Öcalan li Tirkiyê fîgurekî gelekî girîng e, ji bo gelê Kurd jî semboleke aştiyê ye. Di heman demê de fikrên girîng bi taybetî di aliyê mafê jinê û gelan de hêmanên bi nirx danîne holê. Ji bo van nirxan dîlgirtina wî nayê qebûlkirin. Profesor Doktor Lemkov îşaret bi girîngiya biryarên PKK jî kir û got, Eşkere xuya dike ku di navbera Öcalan û Kongreyê de mutabaqatek heye. Li hemberî gavên dîrokî yên PKK dewleta Tirk hîna gavek cidî neavêtiye, ev jî fikaran zêde dike. Lê avabûna komîsyoneke li parlamentoyê girîng e. Lê li gorî min divê demildest ev û yek û berdana girtiyan bi taybetî jî berdana Öcalan bê îlankirin. Ev yek wê baweriya gelê Kurd û gelên li Tirkiyê, li herêmê û cîhanê teva xurt bike. Profesor Lemkov herî dawî got, Piştgiriya civaka navneteweyî girîng e. Divê weke li Xezayê çêbû, li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî seferberiyek civakî û siyasî ya navneteweyî çêbibe. Ji bo vê jî divê hêzeke çavdêr a navneteweyî were avakirin. Di dînamîkên Îrlanda û Baskê de jî ev yek ev rastiya navbênkaran heye û roleke sereke lîstin. Bi hezaran kes li Parîsê ji bo azadiya Rêber Apo meşiyan. Li Fransa paytext Parîsê bi pêşengiya Tevgera Jinên Kurd a Fransayê TJKF û Civaka Demokratîk a Kurd a li Fransayê CDKF ji bo şermizarkirina komploya navneteweyî û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo meş û mîtîng hat lidarxistin. Mîtîng li Qada Repûblikê hat pêkanîn. Parlamenterên Fransî Daniela Simonet û hevseroka KCDK Zubeyde Zumrut jî beşdarî meş û mîtîngê bûn. Girseya gel li Qada Repûblikê kom bû û parlamenter Daniela Simonet axifî û berxwedana gelê Kurd silav kir û got, Divê Rêber Apo were berdan. Rêber Apo lîderekî azadîxwaz e. Ji bo serketina pêvajoya aştî û çareseriyê pirsgirêka Kurd li Tirkiyê pêwîst e azad be û rola xwe bilîze. Piştre girse heta bi qada Şatletê meşiya û mîtîng li dar xist. Di mîtîngê de hevseroka Hevserokên CDKF Fevzî Erdemcî û Azad Dogan girse silav kirin û ji bo xwedîderketina li pêvajoyê û muza û mezinkirina pêvajoyê bang kirin. Piştre Hevseroka KCDK Zubeyde Zumrut axifî û got, Komploya navneteweyî û hêzên komploger şermezar kirin û wiha berdewam kir, Hem Rêber Apo hem pkk û hem gelê Kurd berpirsyariyên xwe bi cî anîn. Êdî dora gavavitinê ya dewleta Tirkiyê ye. Rêber Apo mîmarê vê pêvajoyê ye û birêve dibe. Aktorê esasî yê pêvajoyê ye divê azad bibe. Ji bo serketina pêvajoyê azadiya Rêber Apo şertê nabe ne nebe nabe ye. Çalakî piştî axaftinan bi dawî bû. Li girtîgeha Sîncanê bêhiqûqî. Li girtîgeha Sîncan ya Li girtîgeha jinan ya Sîncanê. 12 girtiyên jin hene û hin ji wan 30 sal in girtîne û nayên berdan. Endama OHD'a Enqerê parêzer Sîpan Cizrelî derbarê bêhiqûqiya li zîndana Sîncanê ji ANF'ê re axivî û got, Bi qanûnan ku di sala 2021 de hate guhertin poşmanî li girtiyan tê ferzkirin. Ev kiryala li derî hiqûqiya gerdûnî li li 119 girtîgehên Tirkiyê tê bikaranîn. Berdana girtiyan ku dema xwe girtine dema girtinê temam kirine jî ji aliyê desteya çavdêriyê ve carekê du caran sê caran berdana wan tê taloqkirin. Girtiyên jin yên li girtîgeha Sîncanê jî rastî wê bêhiqûqî û binpêkirina mafan tên. Parêzer Sîfan Cizrelî got ku berdana 24 girtiyên siyasî yên jin hatiye astengkirin. Ji van 24 jinan 13 jin piştî temamiya cezayê xwe temam kirin hatin berdan. Lê 12 girtiyên jin hîna girtî ne û bi bahaneyên poşmaniyê wan bernadin. Girtîgeha Jinan a Sîncanê weke girtîgeheke pîlot hatiye hilbijartin. Ev helwestek siyasî ye û riya wê di hiqûqê de nîne. Desteya çavdêriyê jî siyasî hereket dike û berdana girtiyan bi rêk û pêk asteng dikin. Hin ji girtiyan şeş car in ku berdana wan hatiye taloqkirin. Parêzer Sîpan Cîzrelî da zanîn ku sepaneke bi vî rengî li tu girtîgehên Tirkiyê nîne û got, Balkêş e ku heman sepan li girtîgehên din yên Sîncanê û li heman kampusê jî nîne. Tenê li girtîgeha jinan a Sîncanê hevkiryara keyfî û taybet heye û berdana 12 jinan li vê girtîgehê tê astengkirin. Girtiya jin ya bi navê Sermîn Demîrdağ 33 sal in girtiye, çar jinên din jî 30 sal in girtîne. Bahaneya taloqkirina berdana wan jî keyfî ye. Hejmara 137 a kovara jinê derket. Hejmara 137 a kovara jinê ku her hefte roja yekşemê tê weşandin, vê hefteyê bi berga entegrasyona bi riya beşdariya demokratîk derket pêşberî xwendevanên xwe. Di vê hejmarê de mijarên weke entegrasyona demokratîk, wê newekeviya çawa wê newekevî çawa were derbaskirin û guherîna ku di civakê de ava bibe derket pêş. Hemû sernavên di hejmara nû de wiha ne. Çareseriya sîstematîk a bi perspektîfa entegrasyona pozîtîf a krîzên li Tirkiyê û Bakur bûne. Türkan Aslan Ağaç. Entegrasyona demokratîk jiyana azad û wekhev Halide Türkoğlu. Di dehemîn salvegera komkujiya dehê cotmehê de portreya hevpar a komkujiyan neguherî. Sevda Çelik Özbingöl. Doza komkujiya Enqerê ya jinan Senem Doğanoğlu. Ev her tim ên li Ev her tim ên lê digeriya bûn. Aylin Karataş. Demografî û polîtîkayên li ser beden, desthilata desthilata li ser bedena jinê tê avakirin jî mijara nivîsa Başak Saridal e. Eşkere bû Îlham Ehmed û Şerwan Şerwanî ji bo Nobelê namzet hatibûn nîşandan. Parlamentera Partiya Sor Seher Aydar ragihand ku Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed ji ber hewldanên xwe yên diyalog, mafê jinan û aştiya li herêmê ji bo xelata aştiyê ya Nobelê namzet hatiye nîşandan. Seher Aydar got, Xelata aştiyê ya Nobelê ya ku ji ji Îlham Ehmed re bê dayîn wê tevkariya li naskirina sîstema pirçandî, demokratîk û wekhev ya Rojhilat ya Rojava bike. Norweç bi kevneşopiya mafê mirovan û aştiyê tê naskirin. Divê di vê pêvajoyê de aştiya li Kurdistan û tevayiya Rojhilata Navîn li ber çavan bigire. Parlamenterê Partiya Sor Mîmîr Kristansen jî diyar kir ku rojnamevan Şerwan Şerwanî ji bo xelata aştiyê ya Nobelê weke namzet nîşan daye û got, Şerwanî ji bo azadiya fikr û tekoşîna li dijî nelirêtiya li Kurdistanê di zîndanê de ye û ev xelat heq kiriye. Kristiansson got, Hêjayî xelata aştiyê ye. Şerwanî ne tenê ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo tekoşîna li dijî zext û nelirêtiyê jî sembolek e. Namzetiya Şerwanî ji bo hemû girtiyên siyasî yên li Kurdistan û Rojhilata Navîn wê bibe hêvî. Kurdistan bêyî çapemeniya rexnegir û azad demokrasî nabe. Divê Norweç di vê mijarê de bi wêrekî tev bigere û xelatê bide mirovên wêrek. Mîhrîcana Çand û Hunerê ya Nisêbînê dest pê kir. Mîhrîcana Çand û Hunerê ya ji hêla Şaredariya Nisêbînê a Mêrdînê ve li tê lidarxistin de çar rojan bidome. Şevê din bi konsera hunermend Suavî dest pê kir. Konser li qada Newrozê hat lidarxistin û bi hezaran kes tevlê bûn. Hevşaredarên Nisêbînê Gulbîn Şahîn Daxhan û Selahattîn Ay beriya konserê axifîn. Hevşaredar Selahattîn Ay diyar kir ku ew bi mîhrîcanan dixwazin xwedî li çand û hunera xwe derkevin. Bi domdarî Ay banga aştî û civaka demokratîk a Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bi bîr xist û got, Em ê bi hev re xwedî li pêvajoyê derkevin. Hevşaredar Gulbîn Şahîn Daxan jî diyar kir ku şaredariya Nisêbînê ya heta niha di bin xespa qeyûm de bû, bi navê çand û hunerê tu gavek nehat avêtin. Em ê çanda xwe bijîn û bidin jiyandin. Piştî axaftinan Suavî derket ser dikê. Li Neteweyên Yekbûyî krîza malî û ji nû ve birêxistinkirin. Neteweyên Yekbûyî ji ber krîza lîkîdîte ango pereyê naqît bi taybetî ji ber deynên mehane yê 2.8 milyar dolarî yê Amerîkayê eşkere kir. Berdevkê Neteweyên Yekbûyî Stepan Dujarric daxuyaniyek da û got, Kompleksa Neteweyên Yekbûyî a li Naîrobiyê ne li gorî derfetan bi rengekî nexwezayî mezin bûye, ev jî bûye sedema krîzan. Divê Neteweyên Yekbûyî têkildarî yekkirina UN Women, UNFPA û bikaranîna navendê zelal bike. Pisporan jî gotin ku ev rewş tenê bi teserûfa malî çênabe. Divê pênasekirina mîsyona global ya saziyê were zelalkirin.